بله تماشاوان هیجا حولین باش کرنا پیوندین ترکیه و سوریه تیداین بگومان وی درباره ده چندین سناریو چندین دیتن هنه اکو گریدای وان حولین باشتر کرنا پیوندین درنا بینا انقره و شامی دنه یه همی جوانات ایگو تنکو روسیا لگل سوریه و ایرانی دخوازه پیوندین درنا بینا انقره و شامی ده باش ببین هر وها تیگو تنکو روشا قول تركيا رود دي خرابية روشا آبوري آلوزين سياسي و روشا لتركيا تيجياندن اگرين دن این باشتر کرنا پیوندین لگل سوریانه وقتتين انجا چاوديري سياسي ميواني من سلاف بوتا كي وحدتين كك وحدتين أنقرة وشام مروف قد باور ندكر نزيكي هفو دو ببن نها پیوندین دعالي تيجو تنقو حشتنا آستكي باشي تشاواد نرقيني gelek spas dikim rast e yani herêma me herêma rojhilata navîn her tim imkan heye ku em rastî sürprizî bi vî cireyî bibin yani em tiştê ku me bêje mümkün nîne imkana wî heye li vê herêmê ku rû bide di navbera Tirkiye û Sûriyeyê de piştî şerê navxeyî Sûriyê de gelek şerekî dijwar hebû hem devjenî hebû hem siyasî hem dîplomatîk hem bi awayê sosyolojîk gelek nakokî di navbera wan de hebûn hêjî tabi em nizanin di navbera xwe de di çi awayî gîştine asteke baş ew asta baş çi ye em wê nizanin ama hene tişta em dikarin texmîn bikin yek serekî ew e ku yani her kesî vê pê dizane ku tu şer hetayê dewam nake rojekî dawiyekê lê were yani çiqa dewam bike jî 100 salî jî dewam bike rojekî dîse axav bikin em tiştekî dizanin ku di vê herêmê de ew dewletên ku di nava sînorê wan em milletê Kurd dijî yani mîna Iraq û Îran û Sûriye û Tirkiyeyê ev dewletana bi noqtekî de li hev dikin navbera wan de meselê dinê de şer hebe jî gava ku mesele tê ser vê noqteyê li hev dikin yani li hevkirineke wisa jî em raçev dikin dîroka van dewletên keke wahdetin niha dixwazim bizanim niha mesela Serokkomar Erdoğan berî ku biçê civîna ku li Özbekistanê bû dest nîşan kir xwezî Esed jî li wê civînê bane di wê civînê de ger hatibane min dixwest li gel wî bicivim her wiha di heman proseyê de jî Hakan Fidan û Memlûk serokê muxaberata Sûriyê serokê hewalgiriya Tirkiye MİT hev dîtin bi hevû dûre pêkanîne yani di wê çerçeveyê de yani prose gihiştiye wê astê ku Serokkomar û serokê Sûriye hevû dû bibînin Belê yani eva ihtimaleke mezin e edî piştîvan gotinan piştîvan rûdanan edî em dikarin li hêviya wê yekî bisekinin rojekî Birêz Erdoğan û Beşar Esad li ciyekî rûnin her çendek ewiltir Beşar Esad bû ez vê tiştê gelek nexwazim jî rojekî ez mecbûr bînim ez ê vê pêk bînim yani ev serokê dewletan ku li dijminê xwe de jî Kurdcîkî mecbûr bûn li hev rûnin rûdinin eva tişta em jî dikarin hêvî bikin ku demeke nêzik da ev mesela xilas bibe lewra niha pirsgirêka Sûriyeyê ne tenê ya Sûriyeyê bixwe ye pirsgirêka Tirkiyeyê jî pirsgirêka Tirkiyeyê dualî ye yek gelek penaberên Sûrî di Tirkiyeyê de dijî nêzîkî 3-4 milyona belkî reqemeke dinê bilind jî hebe di Tirkiyeyê de dijîn evana jî di aliyê Tirkiyeyê de xaseten di aliyê nijadperestan da nayne qebûl kirin keke wahdetin niha dîtinek heye keke wahdetin tê gotin ku Tirkiye dixwaze rastiya ku li Tirkiye tê jiyandin aloziyên aborî aloziyên siyasî ev nakokiyên civatî ku li Tirkiye hene rewşa penaberan van pirsgirêkan veşêrî bi van peywendiyên ku li gel Şamê hene
هن پسپۆ رووسات بێژن لێ نرخاندن هاتە بگرم دوێ دەربارێت Yani divê barê da tabi dîsa ez ê bi tiştekî giştî bêjim di herêma me da dewlet dixwazin pirsgirêk tune bin ya dixwazin ku bizanibin ku tune tiştekî so tune hebe jî bi awakî tunebûnê lê dinêrin yani vedişêrin ev dikin gelek caran bi serkeftinên derva gelek caran bi serkeftinê aborî gelek caran bi şerra bi tişta wan problem wan pirsgirêkê ku her tim di nava welat he wana dixwazin veşêrin ku kes nebêje heye yani ne ew mesele ew nîne ku wê pirsgirêkê ji holê rakin mesele ew ku pirsgirêk nexwîyî ne diyar ben kes nizane pirsgirêkek wisa heye lê dîsa jî tiştekî meşhûr heye heqîqet henekî tuşka veşî rojekî derdikeve meydanê de wisa xuya dike ku Tirkiye ew pirsgirêkî ku nava xwe da çi aliyê penaberên Sûriyê da çi aliyê Kurda da gelek pirsgirêk hene wan pirsgirêkan bi awakî ku bi Beşar Esed li hev hatinekî pêk bîne wana bide veşartin ew ji wek serkeftinekî li hundirê xwe da bigerîne tiştekî berjewendiyê xwe yan bi hilbijartinan da pê kazanç bike yan tiştekî dinê wisa bike eva tiştekî dûr nîne ne ku ji hişê me dûr nîne em dizanin ev tiştana gelek jara dibin dewletê wek Îranê wek Rûsyayê wek dewletê dinê jî di navda Tirkiye jî gava ku di hundir da li hevî çê dibe miheqeq aliyê derve tiştekî dibînin raya giştî balahan dikişine ser wê da di Rûsyayê de jî hûn dizanin hundirê wê da gelek pirsgirêk hebûn ama pirsa Ukraynayê kir ku wê meseleyê demirandin lê xuya dike ku ew jî têrê nake dîsa jî milletê Rûs ji vî şerî wisa zêde hez nake Îranê jî mesela hûn dizanin van roja burada nerazîbûnek heye gel Serkiyan e protestoyan dikin ew jî dike bi füzeyan bi balafirên hewayî ew dike herêma Kurdistanê dixel wan ciya baregahê nêne partiyê Rojhilat dixe bala raya giştî dişine ser wê yekî dixwaze ku ev were demsandin ew kirin Tirkiye jî tabî wek dewleteke xwedî tecrübe ji wan tecrübeyana îstîfade dike dike ku hem hilbijartinan bu berjewendî AK Partiyê bide encam dayîn kekê wehdetîn nirxandina te gerez bigirim kekê wehdetîn geb nirxandina te bigirim peywendiyên li gel Şamê te anî ziman di proseya hilbijartinê de jî dikarî ev peywendî bêgirtina dest başbûna peywendiyên navbêne Ankara û Şamê çi bandorê dikarî proseya hilbijartinê bike balkêşe ji min re bersivat e yani eger ku Türkiye di vê proseyê da di vê prosesê da vê pêvajoyê da bi Şamê li hev bike û ev penaberên Sûrî bi awakî derbasî hudûdê walî bibe her ne Sûriyeyê bêguman di raya giştiya Tirkiyeyê de yê bandorekê erênî li ser millet bide ew jî berjewendiyê AK Partiyê da be lewra di vira da li vî welatî da li dijî penaberên Sûriyê rayeke giştî hatiye afirandin ku çi pirsgirêk li Tirkiyeyê de hene çi pirsgirêk bê aborî li Tirkiye hene hemû ji rûyê van penaberan da hene yani kesek ku bêkar be karê wî tune be dibêje ev Sûrî hatin ev kar marê hane dikin em hane bêkar yan tiştekî dinê yan her cureyî dikarin ev bikin pirsgirêkên sûc mesela di nava rojane di nava her milletî de dibe yek dixeyekî dikuje yan krizekî direvîne yan tiştekî delirê dike her civakê de hebe jî ama her vê derê hemî dixwazin wana bavêjine spî Sûriya eger Şam û Enqere li hev bikin û ehlî Sûriyeyê ew milletên ku hatiye vê derê da derbasî Sûriyeyê bibin her nûra biçî bin evan bêguman yani wek serkeftin Türkiye'de wiha dûr nînin evan ihtimalekî mezin heye yani gelem pêşbînî jî bike ku tiştekî wiha yê bibe lewra Tirkiye wisa bi Esed ra nêzik dibe بله سپاسیاتت که که وحدتی نینجا شروع و کاری سیاسی جز استانبولی گلم